ji çend rojan ve girjî û alozî û nakokiyên çekdarên cor cor û li jêr navên cuda cuda li Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam. Lê piştî behsa rêkeftineke navbera desteya Tehrîr Şam û Feyleqa sêyem de hate kirin, hinkî rewş aram bû. Piştî wê bi demeke Kurd dîsa dest bi şer û pevçûnan bû, nexwestin fermandarek ji Feyleqa sêyem bi destê Tehrîr Şam hate kuştin. Li gundê Kefercenê û Qetmê û Miryemînkê wiriya Efrîn û Ezazê şerekî giran dest pê kiriye û çekdarên desteya Tehrîr Şam ku berê Cebhet Nesra naskirî bû, dixwazin berve bajarê Ezazê ve biçin. Lê çekdarên Feyleqa sêyem ku ser bi artêşa niştîmaniya opozîsyona Sûriyê ve wê yekê red dikin. Ji duh ve jî şerekî tund rû da û li gor guhatiya raghandin top û mûşek jî têda bi kar anîne û mûşek li gundê Kefercinna ketin, her wiha li kampên derbiderên Erebî jî ketine û qurbanî nav sivîlan de hatine tomarkirin. Heta saskirina vê nûçeyê li gor agahiyên ji me re hatine ku şer û pevçûnên giran gundewarê Efrînê li navçeya şerre û şîrawa heye û desteya Tehrîr Şam ji bilî her du bajarên Efrînê û Cindirêsê û gundê Kefercenê û hin gundên din danîne bin destê xwe re. Heta sab û şîr e şebab! يا رب سترك